Keça kurdî xwe nas bike, lêvên pembe sor neke, wan çavê reş kildan neke, wî kildanî jê reş neke. Muwa ji burha ra neke, heyva sermeh tu rast neke. Wan mijanka ji hev dûr neke, guliyê me'rî xelek neke. Memik bi ca û êsîr neke, qeyd û lela ji ser veke. Ez niha li pêşiya mala deriyê Apê Mihemed im, Mihemedê Qedûrî kalemêrekî Kurd e ku ev şeş heft sal in li vê derê ye, emrê wî 83 sal in. Min li kafeteryekê li Hewlêrê li cihekî dît, min soz da, min got ez ê werim mala te te ziyaret bikim, em ê sohbet bikin. Li mal e, li benda min e, dinya jî xweş e li Hewlêrê, bihar hat êdî. Wey ehlen we sehlen ser çava hatî. Çavê te sax be. Min dinya xweş e min got ez îro werim cem te. Tu sax bi, sax bi, sax bi. Ehlen ser çavê min. Ew ew neviya te bû a ku helbestê Melayê Cizîrî ezbere kiribû. Çend çend beyt? 200 beyt. 200 beytê Melayê Cizîrî ezbere kiribû. Sabahul Xeyrî 54 hemû Ji ezber kir. Aciz nabî ji vir? Wellahî ileh mero hêlîna divê veger hêlîna xwe. Erê wan. Basa wan hat neviya Apê Mihemed e. Hûn ê na biçin mektebê ne? Û tu çend salî Apê Mihemed? 83. 83 salî ye. Wellahî xuya nake. Bawer bike emir dirêj bî. Bawer bike xuya nake ez. Mesela ji dûr ve li te binêrim ez ê bêjim nêzikî 70, 83 gelek. Guner min du emelî çêkiribana tenê bigota 50 salî ye. Wek înşa wek 50 salî. Em ê herine cem kafeteryayekê niha li wê derê dixwazim Apê Mihemed bibe Mîvanê min. طبعا كثير. Em جنود الست وبقلاوة من جنود الست ها جنود الست جنود الست قريب. وزيدا نخو برات قلو شيراني قلو دكي ها تجرك ظالم. Kengî dest xwendinê kir? Sala 1953 min sertefîka stend. Sefa niha xur xwend. Li derve? Ji derve. Û sefa bekalorya ilmî jî min ji derve xwend. Piştî wê ez çûm camia tarîx û mehed sihetil bîe bi hevdû re. Te li ku derê xwend? Li Şamê. Li Şamê xwend. Û ji Baş spas dest xweş qehwa me jî hat. Ew qehwa. A te kîjan bû a te şîrîn bû yan wesat bû? Am wesat. A şîrîn. A te şîrîn. Şîrîn tu şîrîn şîrîn pir vexwî ne baş e. Erê dizanim. Goh nadî? Ev jî şîrîn e ew jî Ew şîrîn e. Tiştek nabê. Tu nexweşî te tune ne ne? Na elhamdulillah. Baş e. Çi sal bû camia? 67. 67 yanî 52 sal bûne û li wir zimanê îxtiyarî hebû wê demê. Zimanê sê ziman hebûn. Ebrî, Siryanî, Yûnanî. Yûnanî. Me ebrî îxtiyar kir. Te gelek helbestê Melayê Cizîrî jî ezber kiribû. Geşter bêjim ne kêmî 400 e. 400 beyt. 400 beytî Melayê Cezîrî. Melayê Cezîrî min hefiz kiriye. Sabahul Xeyrî 54 in. 54 beyt in. 54 in. Ji bo yekî weke te divê gênc li wan gudarî bike, nesîhetan jê bigire. Çi tiştê te têx bikiş xwe re hedef armanc armanc Gotibide dû tê bigihî. Tu qet nefikirî herî Ewropa. Bi Xwedê heta zarokên min got me herin êm digot hûn herin ez nayê. Tu neçûyî ne? Na wela. Xweştir e vê derê. Ey welatê me ro. Piştî vî emrî tu welatê dire welatekî dî ye tu gênc bi, tu xort bi, tu here mumkin tu bi wê dere ji bes ê wek min. Siheteke xweş, emrekî xweş, emrê mayî bira xweş derbas be ji te re dixwazim û kêfa min gelekî hat bi rastî. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, ehlen ser çavê.